تركيا گوندên Tiltemer û Şehba Kobanê û Ayn Îsayê topbaran kirin. Asedê jî ragihan ku 51 gundên Rojavayê Kurdistanê ji dû ve jaliyê Tirkiye û çekdarên Serboyê ve hatine topbaran kirin. Îşev Tirkiye gundên Xan, Kurhesan her wiha Zenûbiyê lê Rojavayê Girêspî û gundê Şêx Elî girêdayê navçeya Tiltemerê û gundên Simûqa, Kefergaris û her wiha bendava Şehbayê topbaran kirin. Beriya wê bi çend saetan kampa Kevin rêya M4 gundê Seyda yên girêdayê Ayn Îsayê her wiha gundên Qeremox û Ceşan yên dikevin rojhilatê bajarê Kobanê û gundên Zormiğar û her wiha Çarixlî ew jî dikevin Rojavayê Kobanê topbaran kirin. Hesedê bi daxuyaniyeke amarên du ji êriş û topbaranên Tirkiye li ser Rojava ragihandin. Hesedê got jî di 15mîn êrişên yanî roja êrişên Tirkiyeyê zêdeyî 51 gundan mezraa navçeyan û bajarokan rastî topbarana wan hatine. Şervanên Hesedê jî hewildaneke êrişa bejayî ya Tirkiyeyê têk birin.